Heftane li gel hevalên xwe dicive da ku romaneke kurdî bixwîne û şîrove bike. Sultana Eto, xwendekara teza master di zimanê kurdî de dibêje. Hezkirina wê ji ziman û wêjeya kurdî re ew han dike ku tevlî vê çalakiyê bibe ya ku di çarçoveya bernameya Lolan de ye û bibe yek ji wan kesên ku ji bo bihêzkirin û piştgiriya nivîskarên gotarên kurdî di warê analîzîkirina berhemên wêjeyî ya kurdî de hatiye amadekirin. Vê romanê em dixwînin, beş beş bi em analîz dikin, piştî wê em gotareke giştî li ser dê nivîsînin û bi viriya vê gotarê em werdigerîne zimanê cuda jî ji bo ku di yanî ev proja me di nav qadên cîhanî yan nav netewî de jî were naskirin. Bernameya Lolan li gorî damezrênerên wê balê dikişîne ser perwerdekirin û analîzîkirina romana kurdî û nivîsandina reşnivîsên şîrovayî û yên dawî ji bo analîzîkirina romanê. Li gorî Siltana û hevalên wê Bername armanc dike ku bi riya weşandin û torevaniyê toreke pêwendiyên pêşeyî bi nivîskar, lêkolîner û beşdarên gotarên rexneyî re ava bike û her wiha bi platformên dîjîtal, edebî û lêkolînê re bikeve nava têkiliyê. Ji ber ku niha em dibînin meselen romanên cîhanî dinêrin, em dibînin meselen mijarê wan mijarên herî bi nirx in erêna digihîjin asta sînemayê. Li gava ku em mijarên ku di romanên kurdî de têne nîqaşkirin, em dibînin ew jî digihîjin asta sînemayê lê heta niha jî em bêjin wek filmekê, wek sînemayekê li ser natiye çêkirin. Em jî armanca me jî ev e ku em tê de vê xalê diyar bikin yan. Bernameya Lolan ku ji alî Navenda Yelda ya Xocehî cara yekem li Rojava tê birêva birin, derhînerê sînema û şano yê Kurd Dilbirîn Mislim dibîne ku gaveke pir girîng e û ji bo wan destek e ku romanên Kurdî wergerînin ji bo şano û sînema. Di mecalê sînema de ew mecalê şano de ku di heger em dilîzin em daîmen nusûsê erebî tînin ya ê meselen ji bo kurd tînin. Fe cem me daîmen nuqs di milê nusûsa de hebû. Fe îro vo şagirtên zanîngehê ku pê rabûn û nusûsa amade dikin vaya bi xwe cî serbilindî cî pîrozê me got. Vaya delîlê ku sînema bi bingeha sînema a zimanê kurdî ya şano bi zimanê kurdî were avakirin bi rengekî zengîn. Tevî ku hin amar dibêjin ji sala 1990 ve zêdetirî sed filmên kurdî hatine çêkirin, lê ev berhem ne roman in hatine filmkirin, belê senaryoyên dramî bûn. Projeya Sultana û hevalên wê ya li Kobanî û Qamişlo di vî warî de hewldana yekem e. Sultana tekez dike ku armanca vê projeyê ew e ku pirtûkxaneya kurdî dewlemend bike û deriyên edebî ji bo ciwan û xwendekaran veke. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.